Lê nêrîn û helesînin, mamosta bigire peqînin, neşê biliflifin, qet divê dewrê xwe nebînin. Hey kerê ker me'lim, tu çawa evro kel min biye dijmin. Hey terbiya bê terbiyet. Bêrêzîkirin bi mamostayan nerîteke ji desthilatê bo nav komelgehî şor bûye. Mamosta ku helgirê du peyamên pîroz e perwerdekirin û fêrkirin û nifşek li ber destî tête perwerdekirin, niha rol û pêgehê wî hatiye lawazkirin. Di çend rojên borî de hozanek li torên civakî belav bû ku tê de sifkatî bi mamostayê tête kirin. Lê tanha êketiya mamostayan û rêveberiya perwerda Dihokê li ser vî babetî nehatîne deng. Desthilatdarê me Efrîka Kurdistanê hîç bayex û îhtîmam bi her tiştekê nadan. Tenê mesaîleka ya bazirganî ya ya tîcarî ya beh tiştekê dî dayîne. Ne perwerdê bihayê xwe maye û ne ne saxlemiyê bihayê xwe maye û ne yanî tu her sekterekê jiyanê tu berê xwe bidê çi tişta biha nehêle. Ev ê divê gavkê va îhana dikim taybet êkil mala xwe hema ser deqa piştê bi razê to layfekê veket haşa axiftinê dikirê derheqê mamostayê bît û mixabin ev rike ne perwerde û ne wezaret û êk mewqif jî nayê te wergirtin. Yani em bêjin xwedê kengî pa heger mamosta hate îhane kirin. Taban em bêjin bero pitirê perwerdê yani bero pitirê axiftinê gotiye perwerdê. Ev ke perwerde ne ser xeta ama ha jêrî ne. Me merceek hey ew jî êketiya mamosta, êketiya mamosta li ser vê bêrêzîkirinê nehate deng. Yani çi kesekê jî negot baba ev e bêrêziye wekû dibêjin me şairêt mamosta bêrêziya xwe bi komelgehê jî tête kirin. Bes vê govê bêrêziya ji layê hikmetê bi xwe ve ya bi mamostayê tête kirin. Yani tu ji rêveberê perwerda bigire heta xwe digehiye wezaretê jî yani hemiyê bêrêziyê bi mamostayê dikin. Yani baştirîn belge jî li ser vê çendê heta vê gavê çend mamosta keftîne sicna sera bes daxwazkirina mafê xwe. Ne mafê xwe bi tenê jî, mafê vî xelkî xwe re ke. Mamostayek jî dibêjît ew roja mamostaya bi rêyên aştiyane daxwaza mafên xwe kirî û desthilatê sifkatî pê kirî û bi lêdan û zîndankirinê bersiva wan day, wênê mamostayan di çavên civakî de hate şikandin. Berî hemî ewa mamosta şikandî û res lê negirtiye. Ewana mamosta li ser cadayê êşandî, ewana nehêle mamosta bibite çavlêker û daxwaza mafê xwe bikitin. Her roja mûçê mamostayê paşa keft kirî û hatiye lê birîn û nehatiye dan. Her roja pile berzkirina wî rastandî ev hemî bêrêzî bûyne mamostayê. Roja mamosta jî hatiye ser cadê daxwaza mafê xwe kirî û hatiye êşandin û hatiye girtin û ketîne zîndana da. Ev terorîst hatine li qelemdan gelek ji wan. Aha ev e dibêjine vê bêrêziya ji hemiyê master. Lawa demê li sala li demê desthilat bêrêziyê bi mamostayê dike tu rêzî û bihayî neditê ev rûke dê tabiî bit gelekî a sirûştî bit xelkekî asayî jî rêzê li mamostayê negire. Li Herêma Kurdistanê bêrêzî bi her tiştekî tête kirin. Ta wî radeyê ku mamosta jî jê qurtal nabît. Ev e demekî de ku desthilat berjewendiyên hizbî û diravî di ser her tiştekî re dibînît û hîç hesabekê bo texa mamosta û zana û rewşenbîran naket. Derencam civakê kurdî berev çarenivîsekê nediyar vediçît û pêşbîniya verêjên xirab jê tête kirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.